Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 22 yê Tîrmehê 2025 Sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Rêxistinên hiqûqî ji bo mafê hêviyê serî li Konseya Ewropayê dan. Gelek rêxistinên hiqûqî yên navneteweyî têkildarî mafê hêviyê ji Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê re nêrîna hiqûqî pêşkêş kirin. Rêxistinên hiqûqî diyar kirin ku wan nêrînên xwe bi cîhanan bi cîhanîna biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê, DMME, aniye ziman û got, Ji ber cezayê giran yê muhabetê, xala sisyan ya Peymana Mafê Mirovan ya Ewropayê hatiye binpêkirin. Divê dewleta Tirk qanûnên xwe de guhertinan bike. Rêxistinên hiqûqê mînakên li welatên cuda rêz kirin û gotin, Ji bo mafê hêviyê di qanûna dewleta Tirk de cih bigire divê berdana rastîn a gengaz herî dereng di nava 25 salan de were lêkolînkirin, misogeriya usûlî û nirxandina rewşa objektîf hebin. Baroya Rihayê ji bo pêşîgirtina aştî piştgiriya aştî û çareseriyê dest bi xebatê kir. Serokê Baroya Rihayê Abdullah Öncel têkildarî merasîma çekdanînê de axifî. Öncel wiha got, Hemû kesên ku beşdarî merasîmê bûn bi kelecan bûn. Dema gerîla bi pêşengiya rêzdar Besê Hozat hatin û daxuyaniyek dan, hinek ji beşdaran digiriyan û hinek jî xemgîn bûn. Şahidiya wê merasîmê dîrokî ji bo min cihê şanaziyê bû. Me dît û şahidî kir ku gerîla ji dil in. Ev kesên ku antî propagandayê dikin dirû ne. Öncel wiha dewam kir, Me li Rihayê weke baro şaxên OHD û IHD'ê komên xebatê ava kir. Em ê li bajêr bi partiyên siyasî û hemû saziyên civakî re biaxifin û ji bo gel beşdarî pêvajoyê bikin kar bikin. Ji vir û şûnde gavên ku wê bên avêtin diyar in. Divê li ser bingeha welatîbûneke wekhev guhertinên destûra bingehîn çêbibe. Divê ji bo girtiyên siyasî sererastkirineke qanûnî bê kirin. Divê tundiyên li ser CHP'ê bi dawî bibin û kiryarên bêhiqûqî ji holê rabin. Divê pêvajoya aştiyê hemû civakê di nava xwe de bihewîne û şaredarên ku qeyûm li şûna wan hatine tayînkirin vegerin ser erka xwe. Hevdîtinên gel, divê akp, MHP û CHP jî derdora xwe re vebêjin. Civînên gel yên ku ji aliyê dem Partî ve di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de hatine destpêkirin dewam dikin. Dem Partî li herêma Egeyê zêdetirî 180 civînên gel li dar xistin. Doh jî li Aydinê civîna gel hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê Serokê Cemxaneya Koşkê ya Komeleyên Çandî yên Elewiyan Erkan Göze axifî û got, Divê Elewî di vê pêvajoyê de cîh bigirin. Her civîna ku ji bo nîqaşkirina pêvajoyê were lidarxistin pir girîng e. Divê hemû welatî di van civînan de ciyê xwe bigirin. Piştre Huseyîn Yarsalî axifî û got, Ji ber zilm û zordarî dewam dike fikarên me hene. Lê belê tenê ji ber ku fikarên me hene nayê wê wateyê ku em nikarin destê xwe ji bo aştiyê dirêj bikin. Em baweriya xwe bi tevgera Kurd tînin, ev tevgerek e ku wê nakeve bin bandora vê pergalê. Civînên gel jî nîşana vê rastiyê ye. Güler Erat jî axifî û got, Gelê Kurd xwedî li vê pêvajoyê derket. Divê li Tirkiyê herêma Derya Reş yan jî li herêma Egeyê jî gel vê pêvajoyê xwedî derbikevin. Aştî û demokrasî ji bo her kesî lazim e. Ev pêvajoyeke civakî ye, divê her kes daxil bibe û ji bo serketina pêvajoyê kar bike. Rojnamevan Bayramoglû, Egel desthilatdarî zemîna demokratîk veke wê pêvajo bimeşe. Rojnamevan Alî Bayramoglû pêşketinên di pêvajoyê de nirxandin û got, Çareserkirina pirsgirêka 200 salî bi çend biryarên meclîsê yan jî bi desthilatdariyê ne karekî hêsan e. Li aliyekî hêviyên Kurdan hene, li aliyê din jî neteweperestiya Tirk heye. Ji bo vê jî divê desthilatdariya AKP'ê bi biryar bimeşe û gavên cidî bavêje. Divê ji bo girtiyên pkk yan jî ji bo girtiyên siyasî demildest qanûn werin derxistin. Divê komîsyona komîsyon rojê 24 saetan kar bike, di aliyê hiqûqî de sererastkirinan çêbikin. Divê mafê hêviyê demildest bikeve rojevê. Ji bo vê jî garantiya hiqûqî û qanûnî pêwîst e. Bayramoglû bal kişand ser girîngiya rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê û got, Projeya li Rojava ji bo Tirkiyê jî modeleke dîrokî ye. Di vê mijarê de berpirsyarî dikeve ser milên desthilatdariya akp û MHP'ê. Mixabin Tirkiye di vê babetê de zexel e û dijberiyek tund nîşan dide. Ev şaşitiyeke mezin e, divê akp û MHP rê li ber zemînê demokratîk vekin. Zemîna demokratîk wê bibe bingeha pêşketinan. Lihevhatina civakî jî girêdayî vê ye. Zarok di betlaneya havînê de fêrî kurdî dibin. Ji ber ku dibistan di betlaneyê de ne, zarok bi beşdarbûna qursên ku ji hêla kurdîgehê ve hatine vekirin zimanê kurdî fêr dibin. Ji rêveberên kurdîgehê mamoste Sevîm Keskîn got ku kurdî zimanê me yê dayikê ye û çanda me ye û wiha dewam kir, Me di betlaneya havînê de ji bo xwendekarên piçûk du pol vekirin. Baskê pola min zarokên di navbera 10 û 12 salî de ne. Zarok bi rêk û pêk kurdî nizanin, hin ji wan jî qet bi kurdî nizanin, lewma dudilî dibin. Lê her diçe eleqe û hewldana wan zêde dibe û fêr dibin. Sevîm Keskîn herî dawî got, Berpirsyariya mezin dikeve ser milê malbatan. Zarokên me niha di çar saliya xwe de dest bi pêşdibistanê dikin û dest bi axaftina bi tirkî dikin. Hemû televîzyon, telefon û dibistan bi tirkî ne. Ji bo vê jî divê malbat bi taybetî dayik bi erka xwe rabin û bibin mamosteyên zimanê kurdî. Malbat dibistana bingehîn e. Ev rastî di perwerdeya zarokan de heye û malbat stûna bingehîn ya perwerdeyê ne. Eger em bi zarokên xwe re bi tirkî biaxifin, em ê polîtîkaya ku pergalê ferz kiriye bi cih bînin. Divê malbat di çareserkirina vê pirsgirêkê de bi erka xwe rabin. Divê her kes li malê, li kolanê, li dibistanê û li her derê bi zarokên xwe re bi kurdî biaxifin. Em bang li malbatan dikin ku di betlaneya havînê de zarokên xwe li qursan qeyd bikin û di warê fêrbûna zimanê dayikê de tevkariyê bi zarokan re bikin. Li Kobanê ji bo gelê Swêdyayê alîkarî tê berhevkirin. Li Rojavayê Kurdistanê Kobanê ji bo xelkê Swêdyayê alîkarî tê komkirin. Têkildarî mijarê endamê Însiyatîfê Muhammed Oso ji ajansa me re axivî. Muhammed Oso wiha got, Em ê bi her awayî alîkariya gelê Swêdyayê bikin û li kêleka wan bin. Çawa ku em li gel Ereb û Elewiyan sekinîn, îro jî em bi gelê Durzî re ne. Oso têkildarî xebatên komkirina alîkariyê jî got, Li qada aştî û li qada jina azad alîkarî tên komkirin. Ev komkirina alîkariyê dê deh rojan dewam bike. Pêdiviyên ku divê werin komkirin, pere, pêdiviyên zarokan, derman û tiştên xwarin û vexwarinê ne. Li Dirbesiyê ji nû ve birêxistinkirina komînan dest pê kir. Meclisa Gel a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 28 Hezîranê de derbarê xebatên komîn û meclisan de civînek li dar xist. Di civînê de biryar hate girtin ku divê xebatên komîn û meclisan ji nû ve werin nirxandin û xebateke berfireh bê meşandin. Li gorî biryarê roja şemiyê weke roja komînan hat destnîşankirin. Di vê çarçoveyê de hevserok û rêvebirên sazî û dezgehên rêvebiriya xweser her roja şemiyê wê li komînên taxên xwe xebatê bimeşînin. Hevseroka Meclisa Bajarê Dirbesiyê Raziye Îbrahîm têkildarî mijarê de got. Plana nû xwe dispêre yekkirina du yan jî sê komînan. Hejmara endamên komînan jî tên zêdekirin. Raziye destnîşan kir ku rola komînan hatiye guhertin û got, Berê rola komînan di çarçoveya xebatên xizmetguzariyê de bû. Lê niha rola komînan ya di aktîfkirina bernameya perwerdeyê de heye. Em bang li tevahiya şêniyan dikin ku bi awayekî çalak beşdarî xebatên rêxistinê bibin. Bi merasîmekê xelata rojnamevan Soran Mame Heme hat dayîn. Bi pêşengiya kovara Lîvîn şehîdê pênûsê Soran Mame Heme di salvegera hevdana şehîdbûna xwe de bi merasîmeke xelatê hat bîranîn. Di destpêka merasîmê de jî amadekarê merasîmê Ehmed Mîre axifî û got, Di dosyaya şehîdkirina Soran de ti pêşketin nîne, hê jî bersûc nehatine cezakirin. Şehîdkirina wî nebû dawî, bû destpêkek. Em bi malbat û kes û karên wan re li dijî zilm û zordariyê disekinin. Li ser navê Sendîkaya Rojnamevanî ya Herêma Kurdistanê ya Liqa Silêmaniyê Kerwan Enwer hikûmet rexne kir û got, Ne bersûçên Soran hatin girtin û ne jî yên ew rojnamevanên din yên li pey wî hatin şehîdkirin. Gelek kiryar li hemberî rojnamevanan hatin kirin, ev hemû terorên siyasî ne. Li ser navê Navenda Metro Diyarî Muhammed jî ev tişt gotin, Teror, êriş û xeteriyê ser rojnamevanan dewam dike. Niha be heta 100 salê din be wê berpirs bên dadgehkirin. Li ser navê malbatê jî Mutesem Necmedîn Akifî wiha got, Her diçe teror û helwest zêdetir dibin. Bê navber sûcan dinuxmînin. Hemû salê daxwaz dikin ku sûcdar bên cezakirin. Heta niha bersûc nehatine girtin û cezakirin. Di dawiya merasîmê de xelata şehîdê pênûsê Soran Mame Heme da nivîskar û helbestvan Telet Tahîr û siyasetmedar Ebûbekîr Heledînî. Îran, Di dema niha de tu danûstandin bi Amerîkayê re tune ne. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Îranê Îsmaîl Beqayî têkildarî têkiliyên di navbera wan û dewleta Amerîkayê de axivî. Beqayî diyar kir ku diyalogên Îranê bi Amerîkayê re tune ne û got, Sibê li Tehranê civîna sêalî derbarê lihevkirina atomî de tê lidarxistin û Wezîrê Karê Derve yê Îran, Rûsya û Çînê beşdar dibin. Her wiha ragihand ku Îran wê li Stenbolê danûstandinên nû bi nûnerên Fransa, Brîtanya û Almanyayê re li ser dosyaya atomî û rakirina cezayan bike. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.